Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike. Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî be. Bêguman bi hêviya ku di nava rojê de tim û dayim hûn bi kêf bidin derbaskirin kêliyên xwe taybet. Niha jî em li gel dayika xwe ne. Bêguman dubare em were ne bi xelkekî nû jî ji bernama Jiyana Dayikê. Em îro ro bûne mêvanê bajarê xwe bi xwe, bajarê Dirbêsiyê. Em ji dayika xwe nas bikin, jiyana xwe bi çi rengî dayê derbaskirin, her wiha kar û xebatekî çawa dayî pêşî. Ji bona dayika xwe jî dibêjim dem baş, merheba. Ehle û sehle, ser çavê min. Çawa yî ya dê rewşa te baş e? Baş im bela sax bin, hemdullah. Xwedê bike. Xwedê şer razî be. Înşallah em ê bi ser kevin. Ya dê kam te nas bikin, navê te, tu ji kû yî? Navê min ez ji vir im. Navê min Nûra Tahir Elî. Ser çava. Xwedê ji te razî. Tu xwe ji Dirbêsiyê yî ne wilo? Em ji Dirbêsiyê ji ewil de. Cam û bavê min Tirkî bûn, zewicîn daketin Sûrî û ez vir çêbûm. Belê. Ya dê wê demê çima daketin Sûrî? Daketin Sûrî hema ji xwe kêfa wan ji Tirkiyê nehat daketin. Yanî meîşeta wan li wir zehmet bû ya wê Na na ma ez li wir çênebûm ez hatim li vir çêbûm. Belê. Ah. Bavê min ca min zewicîn û hatin daketin Sûrî û nema çûn Tirkî. Belê îcar li vir bi cih ma. Li vir îcar mekanê me li vir e. Belê ji ber qal nedikirin meselen Tirkî çawa bû li vir çawa ye. Berê qal dikir ca bavê min digot digot ehlê Tirkî dihatin cem min ji wan xwarin çê dikir li mîra dişixulîn perê xwe distend û diçûn digot ê min sipata derdiketim perê xwe giş wan yanî xwarinê dida û ez sipata derdiketim. Erê wele û bavê ewana çûn û bavê min mal halê xwe got hew em nema dirin wî yarî. Wir feqîrî berê pir hebû. Belê. Ya din ha îcar jiyana te li vir çawa bû? Hê? Destpêka te hat dinyê heyata te çawa bû? Baş bû law heyat pir xweş bû. Heyat pir xweş bû. Bes vê tariyê em çûn mesleha, em çûn çola, me xernûb tanî, me pûş tanî, me kereng tanî, me ev hemû tişt tanî. Em diçûn pincara me ji xwe tanî û jê û pê îcar me mena karîbû em hatin malê. Belê. Ya din ha ev karê ku we dikir giş beriya çend salî bû tê bîra te? Berî neh deh sala 15 sala bû. We wê çaxê tim vî karî hanê dikir. Er ve dikir em pê şeş sala kir. Û pê şeş salan pê vim hatin zarok zewic û nav her keskî bi derkê çû nema. Belê. Û ja her keskî bû li halê xwe. Niha karê ku te dikir berî tu bizewicî te kar dikir yan na? Na, me kar mal nedikir. Çêlekê me hebûn, kulek hebûn me xwedî dikir û em xwe pê dieyşand. Belê. Niha ê te diket nav xwedîkirina heywan ne wilo? Te xwedî kir? Erê erê em xwedî dikir. Erê me xwedî dikir bavê min û ca min golik şerjê dikir me qelî çê dikir. Welleh erê bi xwedê. Ya dê niha xwedîkirina heywan zehmet e, xweş e, nexweş e çawa ye? Bintî tê li hewşa xwe xanîkê kuleka heye ê çêlekê heye. Tê êm bidî wan û hew. Tê wan bidoşî şîr mîrê wan bidoşî û hew xelas. Belê. Xwe ca di întaca wê jî ji bo me re heyne. Erê întaca wê hebû. Me rûnê erebî dixwar, me qelî dixwar, me hemû tişt dixwar. Ji dû kuleka û çêlekê. Erê wala. Niha we rûnê xwe erebî çawa derdixist wê çaxê? Rûnê erebî me dikila meşkê. Meşkê min û ca xwe dikila. Belê. Berê wala. Meşka we jî we bi destê xwe ser destê xwe çê dikir ya Erê erê bavê min bavê min kulek şer jê dikir û eyarê wê digura û eyarê wê me paqij dikir çê dikir û cam û bavê min çê dikirin. Ay ca me dikila ahwa me dikila. Belê. Erê walla. Niha we dikila ji ber wê we rûnê xwe derdixist. E me da rûnê me acarê guvişk kurê me çê derdixist. Ew rûn ya dê we hesabê xwe û çend roja dikir jê? Ya we rojane çê dikir? Na na me her 10 15 20 roa me bi roja xwe tije dikir me dikeland û ca rûnê safî derdiket. Belê. Ew rûn we çi dikir jê mesela? Me çi dikir jê? Ê zêdî me bû me dixwar. Û ê zêdî me bû ne zêdî me bû me ji xwe tedî me hiltanî. Belê. Xera nedibû ne wilo? Na wey hat û kelandin nema xera dibe. Belê. Yanî ew tim û dayim tê kelandin. Hey timî hema her tu 10 15 roa tu ji xwe tê bikilê û tê îca birî ser hev tê îca bikelînî. Tê bikelînî wê îca rûnê safî derkeve û ew ava hana jê dira alîkî. Erê wala. Niha we tenê rûn çê dikir ya mastê we tu dî ekîd jê bû. We penêr jê bû, penêr jê bû, giş jê bû la. Bi lorik jê bû. Belê. A lorik jê. Niha we lorik çawa çê dikir? Lorik me dew dikila. Niza me çer dikir Quran lorik nema heqû tê bîra min. Belê. We bir gelekî çê nedikir yani tenê. Erê carna carna. Carna. Û ca wexta me çê nedikir jî me çê nedikir carna me ji xwe sûkê dikirî carê gulişkê kurê me sûkê dikirî. Belê. Ez din qey heta roja îro kêm bûyî nema wek berê kes lorikê dikir û çê dikir. Hey hey tê sûkê wela carna. Bes kêm e. Kêm tê buharî tê ser buharî tê. Belê. Ew her tişt wexta wê heye. Erê her tişt wexta wê de. Hema piştî çend roj tê yanî wilo mas pir bibe wê ku lorik jî pir bibe. Belê. Ya di niha te qala qelî kir. Qelî çî we çawa çê dikir? Qelî bintî. Qelî em kulekê xwe şer jê dikin, golik bêm şer jê dikin û goşê xwe gişî hûr dikin, li ser text hûr dikin û bê av em lê gir dikin. Ew ava goteyî tu ji nav avê derxî hew. Tê hema tu ji nav avê derxî û têxî beroşê, ji nav avê derxî û têxî beroşê. Ûca tê bikelînî bê av bikelînî heya dohnê xwe giş berra dide. Ku dohnê xwe berra da îca wek pincar hewro şev dikeve. Ewro şev dikeve û dibiqelî. Belê. Niha ew qelê jî we vedişart ji xwe ne û li we dida alî jî. Ga me dixistene ga û ca zivistanî me dikir şambûrek û kutilk. Carna ser birxulê ya ser birincê erê ha. Belê. Hinek hebûn jî ya dê sibaha zû hez dikirin bixwin bi çayê re. Çayê re me datanî ser sifrê û me bi çayê re dixwar. Wilo bi tehm bûne wilo. Erê erê bi tehm. Nizam heye em negihaştine ser xweşî. Belê ême me diyê me diyê. Belê. Wilo ca xwe me gelek lorik jî çêkirî û pincar jî wekî din jî hemû tişt. Me qelî wer datanî ber xwe min û bavê xwe heya wê bes. Welleh. Belê. Ha. Heya em vala elwis Em û wan şîrîkê hebû ceylekekê bûn mala Elwit. Me hewrot ortêr kir di du ewan ê xwe bir malê û me jî ê xwe li malê çêkir. Welleh me got ceylek giş ji me re gelek e. Belê rast e. Ya dê we karê pûş û zîraetê wan we wê çaxê nedikir berî tu bizewice? Na tune bû ew tişt tune bû. Tenê we heywan xwe dît. E heywankê me hebûn e heywan hebû. Niha nanê wê tenûrê jî wê çaxê tune? Nanê tenûrê me lê dixist me lê dixist çawa em çêdikir. Heya tenûr min çêdikir. Te çawa bi tenûr çêdikir? Tenûr me ax tanî û me riçikê xwe bêjin dikir, kaya xwe bêjin dikir û ew kaya hûr tê diket bin bêjingê û me jî ew ka nav hergê dixist û me pêlê dikirê pêlê dikirê û me bi desta distira û me çêdikir. Belê. We kelpîçê xwe wan ji cem xwe çêdikir ne ya we bê kelpîç çêdikir we? We çawa çêdikir? Ê herî ev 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 ne rotara tenûrê ye. Hawirdora wê ca me awa dikir û ca me heriya xwe hewa dikir û herî datanî ser haviyarî û ser biyarî û biyarî yê pîkê wê û me ca çêdikir. Nanê te xweş bû ne xweş bû? Xweş bû na ka kin na ew na ji me ji ku bê çûl me girî. Walla. Yadê walla heya roja îro li gunda çêdikin. Erê li gund heye. Mesela nanê furnê rast e derketiye lê her roja înî xelas rojekî xas e bi wan bi nanê. Ana way mala bavê bûka me dibê her şeş heft roj em ji xwe li tenûrê me hene em lê dixin. Belê. Heta dilê wan bibijê rast. Erê erê. Yadê niha tiştek din heye te dî dibêjin furnê li ser kehrebê jî hen ê nanê tenûrê çê. Eh hey hey. Îca biraya te kîjan xweştir tê? Na wala yê tenûrê xweş bû. Walla. Ê tenûrê xweş. Ya dê niha we karekî din nedikir li ber wê. Na la. Karê wekî din we Na la ma min hew ma nikarîbû wey. Ê me inca karê xwe me xelas kira. Em diçûn pûş bi kera heşa. Em diçûn pûç, em diçûn Xernûbê, em diçûn Kerewga, em diçûn te çi bixwesta em diçûnê. Wallah carkê em çûn Em çûn wek destê sibê bû me digot qey sibeyî tava heyvê bû min got qey tedî sibeyî. Min van hevalê xwe gişa kir û em ketin riya Tirgidîşê û em çûn. Me derê dengê defû zirnê tê. Dengê defû zirnê tê min got şiklo rûniştîn ser şarê. Em rûniştîn me got Quranê ji me çêtirin. Wallah heya di saetkê di saeta em rûniştin heya îca ewan ew sekinîn betirîn daweta xwe xelas kirin û ca ji me meşiyan çûn çola xwe. Belê. Erê Xwedê. Ew dem qey we saet çi radibûn? Em saet carna ê dê dî tena carna tava heyvê bû me digot qey sibey ye. Tu nabê hema hîn Hîn êvar e. Hîn êvar û ma em diçûn. Min ba belkî bas 20 heba hevalê xwe dikir wallah. Hevalê te jî giş ê dora te bûn ê nefsa bûn cîranê me bûn keçikê cîranê me bûn. Erê wallah em diçûn. Belê. Em diçûn. Carkê em çûn Tirgidîş na na Tirgidîşê ji Deydê. Em çûn ji Deydê û me pûş anî bi kera me anî û li bal me rabû. Bal me rabû rabû me pûşê xwe danî û me werîsê xwe ji min pûş kişand û em hatin malê. Em hatin ro te dî derket wilo yanî ew icac û ew çik ji de şikest em çûn got pûşê me tune xelkê ji xwe bîrî. Û pûşê xwe jî bi xwe re venegerand wê rojê. Na em çûn bala em hatin malê. Belê. Yadê niha taba wê hebû ne wilo? Erê tab hebû bin tî bes yanî keyf û xweşî jî hebû ha. Belê. Keyf û xweşî jî hebû rehetî pir bû lawo. Tişt pir bû erzan bû ma wek ana erê wela. Tu bikî neke ana û berê nabû. Na ana. Ferqê têxênê gelekî ji hev xurt. Wela ev zarokê me çar pênc lawkê min in û çar keçik in. Xwedê min herekê nî vere qerre bû da wan çûn medresê çi kêf dikirin. Dawî bûn. Erê ha çi kêf dikirin. Cara tu pênc sedî û 400 û 300 dî wan pê qayîn nabin. Niha pênc pênc dixwazin. Erê erê. Belê. Ya dê niha piştî wê mesela ewqa kar we dikir hûn vedigeriyan malê we çi dikir? Me çê Karê xwe malê jî dikir ne? Me karê malê danî çûbû. Karê malê me birxul dikeland. Me dihêra. Me şiîre bi desta dibirî. Her 4-5 rwa me diçû ê malekê dibirî her şev. Heya ê vê malê xelas dibûm diçûn ê vê malê. Ê vê malê 4-5 rwa ê vê malê 4-5 rwa û hevîrê xwe dikir û giştik keçikê herê giştik dihatin. Bi me sifre jî hewlok vê merşikê me datanî û me ser merşikê dibirî û me hewa davêt hev. Li wê saetê giz hatibû. Wallah. Ya dê niha ew birxulê xwe bi çi dihêra? Çi destar, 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 destarê me hewa bû. Belê. Hîç jî heyî destar. Qeweta te hebû tu çi? Erê lawê çaxê min xurt bû. Belê. Wala heta ana tu deynî ber wê miz çênakim mir dernake. Ê na ma hema niha ez jî nema karim. Ez jî nema karim. Qeweta min ana û a te yî berê nabû. Na nabû ke bintî. Belê. Erê wala. Ya dê niha karê ser dista û ev jî we çê nedikirin, we wensa xwe pê neditanî. Karê serdesta? E, mesela neqiş, tentene, dirûtin. Min neqiş çê dikir. Ez ana karim neqişa wexta ta hebû û ev risma wê hebe ez karim ana çêkim ez zanim. Bes min tentene çê nekiriye. Na bes min neqiş çê kiriye. Te neqiş herî zêde çi çê dikir? Min çi çê dikir? Me ev rûyê balîfa çê dikir, hawdora devê balîfa me çê dikir. Û ê ser televîzyona me çê dikir. Ev tişt evan tiştana me çê dikir. We çi resme çê dikir? Hûn hez dibikin herî zêde çi resme? Her çi resma xweşik hebû min ji xwe çê dikir. Min çê dikir wela min zanîbû bes min tentene nizanîbû. Min xwe neeliman tentene. Belê. Ya dê niha kulîna te li vîna jî tune bû. Belê kulîna. He ana hey tune. Kulîna li vîna. Kulîn. Kulîn. Kulîn wayî li ser xanî jor e. Erê wela. Li vînê te çawa bûn? Li vînê me ê adî bûn ku kurmancî bû. Erê. Yanî wilo rêz nedibûn ji binî heya jor. Belê belê. Her yek reng reng û her yek tentena wê şiklek û çi. Erê erê hema a ji vir heya wir dîwar heya vir heme her yekê doşek li hêlekê balîf li hêlekê hêf li hêlekê erê wela. Te hêfê xwe çawa çêdikir? Te çawa wan zebitan? Hêfê me rûyê wan şiklek bû û derva wan şiklek bû. Belê. Erê wela. Û balîf jî werê. Belê. Wilo kêfa te nayê tu qala tiştê kevin dike, tiştê xwe yî berê. Tiştê berê pir xweş bû la. Tiştê berê xweş bû. Ê çûn me gilî. Tiya xêrê bi ji bo te ye. Saeta te jî xweş be. Qusûrê efû bike me te teaba. Awa xweş tê Xwedê bi we re be. Û înşellah bi qeweta Xwedê hema nehdeh rodê înşellah me bên vay reîsê me hat diket meydanê û me pê kêf bikin û me pê bireqisin ez ê xwe bi qurbana wan kim. Sax biya dê saeta te xweş be. Qewet bi ji bo te. Înşellah wê Metlûb Ebdî reîsê me be. Herkes dibe înşallah. Înşallah. Gelekî spas. Dayikên hêja û delal kesên van kêliyan del me temaşe dike her wiha jî guhdarî dike bi hêviya ku we jiyana dayika me baş da guhdarîkirin him jî we demeke xweş li gel me derbas kir niha jî ji bona we dibêjim hûn her şa dibin.